Dadgeha Yekemîn ya Cezaya Giran a Enqere derbarê doza 18 kesên ku di bûyerên salên notan de hatibûn kuştin de biryara azadkirina 19 gumanbaran betal kir. Di vê dozê de Wezîrê Karê Navxwe yê Berê yê Tirkiyeyê Mehmet Ağar û Rêveberê Berê yê Îstixbaratê Korkut Eken, Serokê Daîreya Tevgera Taybet Îbrahîm Şahîn, Mahmut Yildirimê endamê JÎTEMê yê wekî Yeşîl tê naskirin û hejmareke hêzên asayîşê tên darizandin. Serokê Şaxa AK Partiyê ya Diyarbekirê Mehmet Şerîf Aydin got, ew di wê baweriyê de ne ku dê dadgeh li ser zelalkirina bûyerên kuştin û wandakirinê biryarên di cih de bidin û divê baweriya welatiyan ya bi hiqûqê zirarê nebîne. Faili meçhullerle çok büyük bir mücadele yapıldığı bölgemizin bir gerçeğidir. Bi taybetî di salên 1990 de mirov dihatin kuştin û wendakirin. AK Partî li hember van bûyeran têkoşiya. Em di wê baweriyê de ne ev bûyer ji aliyê dadgehan ve werin lêkolînkirin û biryarên di cih de dê werin dayîn. Ji bo ku bûyerên kuştin û wendakirinê werin aşkerekirin AK Partiyê di parlamentoyê de jî gelek xebat kirine. Encam çi dibe bila bibe em girîngiyê didin lêpirsîneke rêk û pêk. Dadgehê di 5 Nîsana 2021 de biryara azadkirina 19 gumanbaran betal kir. Vê biryarê hêviyek da malbatên qurbaniyan û malbatan bang li dozgeran kirin ku dozan ji nû ve vekin û berpirsên kuştin û wendakirina zarokên wan werin cezakirin. Hevserokê HDP yê Rêxistina Diyarbekirê Zeyad Ceylan got, ew dê pêvajoya darizandinê bişopînin û divê kujer werin eşkerekirin û ev ji wan re nemîne. Divê teqez edalet were tecellîkirin yê ku sûc kirine cezayê wî sûcê bikişînin pêşî Ağar û hevalbendê xwe yê ku dibên me li hember Kurda hezar operasyon kirine. Di vir de rol durust dikeve ser kesên durust, dadgerên durust, dozgerên durust ku doz vekin van qirêjiya ceza bikin da ku kes ji wê şûn de cesaret neke ku bi vî rê û rêbazê li hember civakê sûc bike. Rayedarên AK Partiyê dibêjin ji roja damezrandina partiya wan heta îro ji bo cîbicîkirina dadê xebitîne û dê li ser van xebat û hewlên xwe berdewam bin. Rayedarên HDP dixwazin hemû aliyên civakê piştgiriya pêvajoya aşkerekirina bûyerên kuştin û wendakirina welatiyan bikin da ku dawî li van bûyeran were. Niha tê çaverêkirin ku ne ji bo 18 kesên kujerên wan nediyar, lê ji bo eşkerekirina berpirsên kuştin û wendakirina bi hezaran kesan pêvajoya dadgehkirinê ji nû ve dest pê bike. Hesen Kösen, Kurdistan 24, Diyarbekir.